دنگی توی هاواتیا جنابندان و چیان رادیو دنگ گلدن باشکودار انرژی ایرو 12 گلان 2024 یک شنبه بروکسل ساعت 11 لامد 12 امن و چند نو روزه ده پیشکش بکن دم آزادی ری براپویه لگرتگی هوانه گرتیه که بناوی ریبر سویدان حتی قتل کرن گرتیه بناوی ریبر سویدان 20 سالی که لگرتگی تیپا فیا اولکاری بلند آوانه دوجه یک کسته داد را گرتن باوی که گومان جانا خوش دستایه رای دارن گرتگی ده ساعتن سر سبه ده لباوی سویدان محمد سویدان گریانه و ایتا کرنه که کوریوی دوجه ده خودالقاندیه جنازه سویدان جبو اوتوپسی را کرنه نخوشخانه تیپا یا دورسون oda başı azanınga 100. yılı yavanı. Hat zanın ku Reber Soydan 2 sal beri hatı bu girtin. Hat yerkin ku Soydan bir iddiaya xırakirna yekitu yek paritiya devleti daha tarzandın. Jiber ve iddiaya cezayı müebbeta giran begişti 5 sal cezayı hafse ile hatı bu beri. Halide Türkoğlu tecritle her kadar jiyane belav buya parlamenteriden parti Halide Türkoğlu tecritali imrali politika rejimi AKP MHP Nurhan Tugut deslatarya AKP MHP bu koden despek adamız randına devlete harekettike tecrita mutlak yalı Seriber Abdullah Öcalan o şere kreş giriye bengiha deslatarya her dem gele kurt kırılma zekiriye una aslamaya çandu zamane gele kurt inkar kiriye dibir nave mayinde buna millet u devlete de xwed pareze levan politika iflas kiriye nahajı girani daya zaktu otorite buyine dayancama rejima zordarde jın civan karker ketkaru gede kurt begişti hene tecita mutlak yali girtika grava imrali yali Seriber Öcalan bengiha ve politika yene Halide Türkoğlu diyarkir ku akle devleti atık dıkhazeli peşya belavbuna perspektifen Reber Abdullah Öcalan ve asten gugut lehne karın cihan fikir felsefe Reber Abdullah Öcalan dızane minaka veji peyama daviya zanist hünermen rojnamavan univiskaren cihaneye emuru ve kadir yen cihane de bejin rakirna tecite u azatkirna Reber Öcalan te vatayaku demokrasi hukuk ve kevi u azadi serdest bebe u çareseriya perskirekan bedavikirina şere le ısrara devlet u desilatariya zordes şere le hatta ditin ku gele kurtu geleli Türkiye'de hil bejartına suyeka adarete gudun edibese bu kombuna de siyaset ariya siyeminde babakirna yekitiya her kurt ve rejima faşist tek biçe Dayı kubavin şehidan enjinav çerşere ve diyarkerin ku haya azadiya fiziki Reber Abdullah Öcalan mesuger nebe tücari devji tekoşin u berxwedana xwe bernadın. Hatta am dayıkit şehido hana ame be saruki xoharan ame ser felsefe saruk ame tim am gelli afrini ame bimaşın و هواج هدفی ترکیه و گلی کرد 7.5 میلیون کرد تنابه که بس ام حتی ام فکر و فلسفه سرک و گریداینه ام تنانوبن آن شخصی ملت کرد لسر سرکاتی و تجریدی حتی نوت ماشینی نسر شخص سرک دو شخص سرک دو لسر ملتی که ام نبینی کرد خواسته که ما لبداره به چه خواسته که به ام به تجریده را دکم هواک دایی که شهیدا و تجدید سر ربر آپو شرمزار دکم سر و کاپو 25 سال ند حبسه داید تجدید لسره و 3 سال نجی آگاهی لینوت گرتن و هم وک جند عفرینه و وک دایی که شهیدا همه و تجدیده بشکینن و وی سروک جیان نابه و حتی هم سر لنگانه همه برخودان کن تجدید سر براپو پر گران کردن نه دیلن محامی نه دیلن مالبت نه هیئت تا آگاهی یعنی حتی اینها یعنی مت آگاهی لریبر آپو نگرتن هم دغازن هم آگاهی که لریبر خود ببینین یعنی
Şandaya Dem Partiye hevditin bişaredara grazere kir parlamentere Dem Partiye Gülcan Karçma Sayid la Usturya tevi şandeye ke bişaredara graze el kıharre hevditin kir. Şandeye derbare encamen hilbijartinin herimiyenin Türkiye ve Bakure Kurdistan'a hevdara deste serkine iradeye gel berxodana gel sistema qirkine yeli İmrali u Rewşa Rêber Abdullah Öcalan de agahidan u banga piştevaniye kir. Pişte civina gel hat pêkanîn û Gülcan Karçma Sayî jiger axivê got em dixwazin pirsgirêka Kurd biriyên demokratik bêçarî serkirin û têçita li ser Rêber Abdullah Öcalan bêra kirin. Ji bo wê jî divê gelê Kurd li hundir û derve rêxistiniya xwe xurt bike û bi vê rêxistiniyê li her qada jiyanê bi taybetî li Ewropa têkoşînê bike. Hozan Mizgin li Kölüne hate bîranên tevçandê Sûdiye min salvegera şehadeta pêşenga hunera şoreşgeriya Kurdistanê Hozan Mizgin bi bîranî û destnîşan kir ku ew ê layıqî xeta berxwedanê ya Hozan Mizgin bin. Di merasima bîranê de malbatên şehîdan û gelê Kurdistanê amade bûn. Piştî rêzgirtinê Koreya zarokan stran gotin. Pişe li ser navê tevçandê dîrok diyar axivî got heval Mizgin ne tene semboleke ew pêşengekeriya azadiyê ye. Ji bo ku em bigihîjin îdealên wan divê em vê xetê bidomînin. Piştî axaftinê Ozan Cömel, Zozan Züdem, Komav, Bermalçem û Memogül stran gotin. Piştî stranan hunermend Xelî Xemgîn axivî got destsoziya Ozan Mizgin a ji bo tevgera azadiya helwesta wê ya Kurdistanê û jiyana wê ji bo me mînake. Di rêxistinî huner û çandê de ev mînake û bandor li me hemûyan kiriye. Em ê diriya şehîdan de têkoşîna xwe bidomînin. Piştî axaftina Xelî Xemgîn sînevizyona li ser jiyan û têkoşîna Ozan Mizgin hat pêşandan. Çalakiya bîranînê bi stranên hunermend Bengê Agirî, Narînxan û Dilara bidawî bû. Şehîdên Meha Gulanê tên bi bîranîn Şehîdên Meha Gulanê li London û Atînê hatin bîranîn û peyama em ê ji bo bîranina şehîdan duruşmaya xwe ya Kurdistana azad rûşrata navîna demokratîk pêk bînin. Piştî rêzgirtinê li ser navê jineyên ciwan têkoşer têkojin Angîlîstanê peyamek hat xwendin. Piştre li ser navê KCDK Şivan Başûr a li ser navê saziya malbatên şehîdan Alî Poyraz axaftin kir û soza mezinkirina têkoşîna diriya şehîdan de da. Bîranîn bi xwendina helbest û nîşandana sînevizyonê bidawî bû. Li Atîna jî bîranina şehîdên Meha Gulanê bi pêşengtiya Platforma Yekîtiya Çalakê ya Yunanistanê li navên da çanda Kurdistanê hate pêkanîn. Li Mexmûr û Şengalê jî Ozan Mizgin hat bîranîn. Bîranîn navên da çand û hunerê ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê hate li darxistin. Piştî rêzgirtina endama starê Zêrîn Helena Babat axivî got Meha Gulanê meha şehîdan e meha qehremanan e. Di heman demê de meha şehîdên çandê ye ku hem biriya hunerî û hem jî biriya qehremanî jiyana xwe ji destan e. Heval Mizgin hem bi şêweyê qehremanî û hem jî bi şêweyê hunerî keda xwe ya di nava refên gerîla de daye nîşandan. Em keda wê ya di çandê de bibîrtînin û bejna xwe li ber ditewînin. Em ê her tim li ser rêya wan bimeşin. Piştî axaftinê sînevizyona ku li ser jiyan û hunera Şehîd Mizgin hat nîşandan. Piştre koma tevçand û stêra zêrîn stran gotin. Li Şengalê jî Ozan Mizgin bi stranên xwe hate bîranîn. Merasima bîranîn navên da çand hunerê ya jinên Êzidî stiya Nexşa hate pêkanîn. Endamên navên da stiya Nexşa stranên li ser Ozan Mizgin û stranên wê gotin. Cenazeya Şehîd Esad Şêxo hate veşartin. Esad Şêxo di nehê Gulanê de di encama nexweşiyekê de şehîd bû. Girsiya gel cenazeya şehîd ji nexweşxaneya Şehîd Hogir a Dêrikê girtin û birin goristana Şehîd Xebat a Dêrikê. Piştî rêzgirtina li goristanê endama meclisa malbatên şehîdan a Dêrikê Xalîse Hacî axivî û şehîdan silav kir û got bi fedakariya wan em digihînin ewlehiyê. Divê em li dora armancên şehîdên xwe bibin pireke xurt û heta serkeftinê têkoşînê bidomînin. Dûre meclisa malbatên şehîdan wesqeya şehîd xwend û radestî malbatê kir û cenazeyê Şehîd Esad Şêxo bi duruşma û tilîliyan hat veşartin. Ev bu tam 201 rojin Rojnamava Süleyman Ahmed destê PDK de dilgirtiye. Rojnamava Süleyman Ahmed 25 Cotma 2023 li deriyê Sêmalka ji alî çekdarên PDK ve hatibû girtin. Asayişa PDK îtiraf kirin ku wan Süleyman Ahmed revan diye.
tevê hemû bangan û nerazîbûnan jî pêdeke li ser rewşa wî tu agahî nade. Guman û fikaran derbarê jiyana Süleyman Ehmed de roj bi roj zêdetir dibin. Hetana tu agahî jî edîtörê ajansa Rojnivîseyê nayê girtin. Zext û îşkenceya dewleta Îranê bi rê û rêbazên cuda dewam dike. Hatzanên Îranê çar welatiyên Kurd ji ber tevlî Newrozê bûne hatine girtin. Tora Mafê Mirovana Kurdistanê derbarê her çar welatiyan de ev agahî parve kirin. Bajarê Şino sayên qelayiyên ser bi parêzgeha Urmiyê ve li vir çar welatiyên bi navê Lokman Hecî Xûş, Salar Beygî, Elî Şîrî û Nasir Muradî binçavkirine. Sedema girtin û binçavkirina wan ji ber tevlîbûna merasimên Newrozê îsal pêk hatiye. Tora Mafê Mirovana Kurdistanê ragihan ji destpêka Meha Gulanê ve hejmara welatî û çalekwarên ku ji alîhêzên Îranê hatine girtin gihîştiye sî du kesan. Kovara jînê bi manşeta berxwedana Kurdiya li dijî piştevanî derket. Kovara jînê ku her hefte di roja yekşemê de derdikeve di hejmara xwe ya şêst û sîyemîn de bi manşeta berxwedana Kurdiya li dijî piştevanî derket. Di vê hejmarê de polîtikayên zext û piştevaniyê li dijî Kurd berxwedan û têkoşîna li dijî van polîtikayan hatiye vegotin. Leyla Ayaz bi ser navê Kurdiya ku ji cih û warê xwe hatiye sürgün kirin. Cemîle Turhalı bi ser navê zimaneke hevrûbûnê wî nehatiye kirin Kirmanşkî Zazakî nivîsiye. Berfîn Sulh bi ser navê jin û ziman. Esra Kahraman bi ser navê di qedexeya zimanê dayîkê de jin rastî tundiya derûnî tên. Emer Çîfçî jî bi ser navê awaza nepen ya çand dide çanda Kurd ozan mizgin. Fato Şimşek bi ser navê jinên pêşengên sînemayê û Münevver Bekir jî bi ser navê dayîka xwedayan di vê hejmarê de nivîsandine. İsrailê set êrişên hawayî li Xezayê pêk aniye. Medyayên Filîstînî ragihandin ku balafirên İsrailê di çend saytên dawî de zêdekirî set êriş li kampa Kabilya ya Bakurê Rojhata Xezayê pêk aniye. Her wiha diyar kirin ku balafirên keşfê bi nimzî li ser asîmanê kampê jî digerin. Hat ragihandin ku İsrailê kampanûya li Nisêret a naverasta Xezayê bi dijwarî bombebaran kiriye. Rojnameya Jurmons Post a İsrailê jî ragihand ku li devera esqalên mûşekeke li malekê ketiye. Li gurî rojnameyê divê êrişê de sê kes sivîkî birîndar bûn û ziyanên mezin çêbûne. Li gurî nûçeya Ajansa Nûçeyana Filîstînê Wefa artêşa İsrailê berbanga îro gelek deverên Xezayê bombebaran kiriye. Wefayê ragihand ku di encama bombebaranê de hejmareke welatî hatine kuştin û birîndar bûne. Her wiha Sekreterê Giştî Tevên Yekbûyînê Anton Guterres ji bo şera Xezayê banga demildest agiribestê lezgîn kir. Em ê nûçeyên xwe bi Amedsporê biqedînin. Amedspor di Lêga Duyemîn de şampiyon bû derket Lîga Yekemîn. Şevê din li stadyuma Amedê bi beşdariya hezaran kesî şampiyonî hat pîrozkirin. Dîmenên gelek rengîn derketin ortaya. شوف فنمون هر کس تواندار ماله سنوچه هر کس نمیسق حق داد میرچو هر کس دنبویه کنه از خوازم بجمه مخوانم کنه از خوازم بجمه مخوانم من خبیز که
خواست به سینه دونی کاری من بکشی من باید هر کس و به سر بین کس قدم بگیرش رو سپین همین از خواست من بشی من همه بانه همین از خواست من بشی من همه بانه کامیجی شاد شانه شیروزا رو که حضر کنشم از قربانش در نبالیسم از قربان نفرت بله گذار اینجا من اوچین داوی پیشکش کردن خاطر بدم باشه